Zanîngeha El Şerq a bajarê Reqqa li parkên giştî yên bajêr dest bi kampanyeke paqijiyê kiriye. Di bin dirûşma bi hev re ji bo Reqqayeke paqij û firateke safî, xwendekar, mamoste û endamên Zanîngeha El Şerq dest bi kampanyeke paqijiyê kirine. Xwendekar û mamoste di kampanya xwe de bi taybetî park û kolanên giştî paqij dikin. Beşdarên kampanyê ji Rojava TV re axivîn û diyar kirin ku armanca wan ji destpêkirina vê hemleyê ew e ku zêhniyeta paqijiyê di nava civakê de belav bikin. Me dest bi hemleya paqijiyê kiriye. Hemleya me di bin dirûşmeya Bi hev re ji bo reqeyeke paqij û firatek safî hatiye destpêkirin. Ev hemleya me ji parkên bajêr hatiye destpêkirin. Hemle ji Parka El Reşîd û Parka Nexweşxaneya Netewî û heta Çarxereya El Neîm berdewam dike. Ev du hefte ne ev hemleya me hatiye destpêkirin. Em hêvî dikin ku gel jî bi me re alîkar be da ku bajarê me her dem paqij bimîne.